Silav roj baş var baş hevanno çend uçi eme amade kirne de derbar rojlata navîn de ji her çarperçeyên Kurdistanê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê namê behsa heşer aliyê Kurdistanê bikin çare çi ye kilîta di destê Kurdan de çi ye ji bo ku bikaribin ji van meseleyan ji van problemên navnetewî xilas bibin yani êdî heqeten bese kêr gihîştiye hestî ji bo Kurdan yani bi vî şeklî nabe qedera milletekî 40-50 milyon çi bêjin bila bibêjin êdî qîmeta wî tune ji ber ku her roj asîmîlasyon çêdibe hêjmara te 6 milyon nine êdî çünkü tu her roj kêm dibî tu xilas dibî ji ber vê yekê kêr gihîştiye hestî çare lazim e çare heye hatta yek çareyekî maye madem êdî çek û sîleh nemaye madem Kurdan çek û sîleh şerê çekdarî ji rojeva xwe derxistiye belkî tiştekî xêrê ye lê tenê çarekî heye em ê bi hev re li ser bisêkirin hevan da nehem diçin Rojavayê Kurdistanê pergaleke erebkirina Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye tam rezalet hatta ez bikaribim bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin baştir dibe binêrin ewsa na ez hema ewsa meriv çêkî baştir e ha ji xwe kiviş bû ber bê vê derê de dihat êdî ji destê me tiştekî tê ji destê me tê hevan na mereq nekin tê ya meriv hêviya xwe hinekî biparêze baş dibe bi vî şeklî hema em biçin Rojavayê Kurdistanê ku em binêrin van cîranê me dixwazin çi bikin li Rojavayê Kurdistanê navên bi sedan gund û bajaran jaliyê hikûmeta netewperest ya Ereban ve hatine erebî kirin heta niha ev rewş hêjî di dome aniha hikûmeta Şamî ya îro dibin rêveberiya Colanî û Heteşê de ku hemî hatin Enqereyê li hev kom bûn li ser Rojavayê Kurdistanê plîlan û projeyekî heye tiliya Tom Barak û Amerîkayê jî tê de heye dewleta Tirkiye serkêşî dike piştî rûxîna desthilata Baasê û derketina biryarnameyê a sêzdan ev rewş hêjî didome Kurd dixwazin navê gund û bajarê wan ên resen werin vegerandin li hikûmeta nû ya Sûriyê tu hêvî nedaye hikûmeta Sûriyê di navê erebîkirina Kurdan de îsrar dike navên ku hatine guhertin evin aniha ev hikûmeta nû dixwaze navê nû li gundên Kurdan jî bike li taxên Kurdan jî bike binêrin Polîtikayên erebkirin û erebîkirinê mora xwe li erdnîgariya Kurdistanê xistiye çend mînakên guherandina navan wihan e navê Kobanî hûn ji xwe zanin Tayyip Erdogan tim dibêje Eynel Ereb dêrik heye dêrika me ya meşhûr navê dêrikê hem li Bakur heye û navê gund mesela navê gundekî Vartû jî heye dêrik navekî resen ê Kurdan e dibe El Malîk ye Til Koçer heye El Yerûbî ye girkê legê jê re dibêjin Mabede Tirbespî heye El Qehtanî ye Şî heye Şêxil Hadî heye ekirina erebî yani navê wana hemî erebî ne navê biyanî li gundên Kurdan kirine li herêma Cizrê navê bajarên Îraq Tunus Filîstînê li gundên Kurdan kirine navên wekî El Necef Kerbela Qayrewan Heyfa Ekayê li gundan hatine sepandin mesela çend numune em bidin gundê Plêsî heye gundê Plêsî heye ev ye li herêma Cizrê ye ne ana navê lêkirine Kerbela Quldûman heye Kurdî ye bi erebî nav lêkirine Necef yani navê welatê Rojheta navîn anîne lêkirine navê bajarê Îraqê Filîstînê Xerî Tunusê bila erebî be nexeme gundê Rikaba heye navê kirine Heyfa gundê Baot navê wî lêkirine Xeze Girşêran heye bi Kurdî gundekî kirine Eden girê Swêr heye wekê gund navê lêkirine Seb'a bîrikê Kosekan lêkirine El Baîs gundê Mizgeft aniha kirine Wehran gundê Şêran navê erebî lêkirine Ferezdek gundê Xaltan jî navê wî lêkirine El Xalîdiye li Efrînê jî erebîkirinekê sîstematîk aniha didome
سال 1977 به بریار 158 ناو 109 گوندین کردان هاتن عربی کرن اف بریار وکی خاله که هری رش پولیتیکای لدیجی کردانه وساتی دیتن خو پیشاندان هنه لکوبانی لباجرین دنجی ایدی بخوا پیشاندان ام دکارن ناوین خو اکو هاتن دسته سرکرن هاتن دزین ام دکارن جاردن گونده خو بکن هيا کلیتاوی جوارد بیجم هوانو بینم بیرامش کرم اخرى لباجار کوبانی جبو پاراستنا ناوین رسن این کردی چالاکین پروتستوی دست بیکرنه چاولریه کو لدیجی عربی کرنا ناوین باجار و گوندین کردستان دیدن روژن پیشمدجی خوا پیشاندان بدومن هات اشکره کرن که لهرمندن این روژاوی کردستان حتی نهال سر به مجاری بیدنگی هبجی ملت خوا آمده کاریا پروتستوین نوت که هوانو بوی شکلی ام آبیا بلا چاوی ملسر به مثل این روژاوی کردستانه و گوتری عربی کرنا ناوان دویم دستور ندن آنها علی عجله ام بچن شر امریکا و ایران جنوب دست بیکریه داو چیه مسئله چیه چما پشتی جیوین ناتو یال ترکیه امریکای دست بیکر هن ناوندن ایرانش خورد کر هدف فرمانداری ناوندی هزین امریکای سنت کومه detayên êrişên esmanî yên rojên 7 û 8 tîrmehê yên li ser Îranê belav kirin. Li gorî daxuyaniya Centcomê di êrişên 8 tîrmehê de nêzîkî 9 armancên askerî yên Îranê bûne hedef. Di van êrişan de pergalên parastina esmanî yekîneyên çavdêriya Qeregan, depoyên mûşek û dronan hedef hatin girtin. Herwiha yekîneyên hêzên deryayî û binêsaziya lojîstîk ya leşkerî ya li ser xeta Qeregan Îranê di nava hedefên Îranê de bûn. Hat diyar kirin ku ev operasyon berdewamiya êrişên şeva borîne pêla yekem ya êrişan çawa dest pê kir. Hevan Centcomê ragihand ku di pêla yekem ya êrişên heftê tîrmehê de nêzîkî heştê hedefên eskerî yên Îranê hatin lêxistin. Di nava wan armancan de zêdetirî 6 kelekên bilez ên supayê pasaran ya Îranê jî hebûn. Di daxuyanî de tê gotin ku ev operasyon piştî ku Îran agirbest bin pê kiriye û êrişê sê keştiyên bazirganî yên li tenga ve Hurmuzê kiriye hatine kirin. Tabî ev hincetin, ev bahane ne. Li gorî daxuyanî Amerîkayê bi van êrişan xwestiye ku Tehran bajekî giran bide. Centcomê destnîşan kir ku hêzên Amerîkayê li herêmê di asta herî bilind ya amedekariyê dane. Her wiha hate diyar kirin li gorî fermana Serokê Amerîkayê Donald Trump ew ji bo operasyonên nû anha di nava amedekariyan dane. Eger icab bike ev êrişên nû pêk bînin dibêjin. Xeber wisa ye. Li Îran nesekînî Îranê bersivekê tund da Amerîkayê. Em ê behsa İsraîlê jî bikin. Ha İsraîl hem li hember Îranê ji xwe serî rakiriye, ji xwe re kiriye hedefekî pir vekirî. û em dibînin ku êdî gotinên Donald Trump jî godarî nake İsraîl. Biya xwe dike. Li rojata navîn ana biya hêzekî sereke. Êdî fermanên Donald Trump jî ji bo İsraîlê bi kêr nayê. Aniha hêza herî berfireh, mezin ku bi cih biye êdî biryarê xwe pêk dîne welatê herî bi bandoriyê li rojeta navîn aniha İsraîl e. Bibêjin nebêjin. Qebûl bikin nekin. Rewş wisa ye. Endama NATOyê jî ne. Pêşî em cih bidin bersivên Îranê hevanno. Me jî dibêje êrişê baregehekî Amerîkaya li Ürdünê kiriye weke bersiva êrişên doh û îro. Supayê pastiran ya Îranê ragihand ku wan êrişê baregeheke leşkerî ya Amerîkaya li Ürdünê kiriye. Supayê pastiran ya Îranê li ser vê meselê daxuyaniyekî taybet weşand eşkere kir ku êriş bi 10 mûşekên balîstîk hatiye kirin. Di daxuyaniyê de tê beyan kirin ku saet di 4:30 de êrişekê pêkanîne di êrişê de navenda fermandariya kontrolê ya Amerîkaya li rojatê Asyayê û baregeha Esmenê ya li Ürdünê hatine armanc girtin. Hate destnîşan kirin ku ev êriş bersiva êrişên Amerîkayê yên li Îranê bûye. Supayê pastaran şiyarî da eger ji vir û pêve destdirêjiyên Amerîkayê dubare bibin, ew ê bi tundî êrişên baregehên din yên Amerîkayê yên li herêmê bikin. Hişyariya Balyozxaneya Amerîkayê jî heye. Balyozxaneya Amerîkayê ya li Ürdünê jî şiyariyekî ewlehiyê belav kir. Got îhtimala êrişa mûşekî û dronî ya Îranê li Ürdünê hê jî heye. Dibe ku di rojên pêşme İran êrişê xwe bidomîne li ser Ürdünê. Hevdem du şevin hêzên Amerîkayê jî êrişê Îranê dikin. Ji xwe hûn zanin me hemî agahiyên li ser vê yekê dan.
Spay pasaran nasnamaya endamên xwe yên kuştiyê eşkere kir. Hüseyin Emûrî, Saîd Tewekkulîzade, Muhsin Necatî di êrişên Amerîkayê li Îranê de hatine kuştin. Ev jî sê pasdar in. Wekî din hevanda. Fermandariya navendî ya Artêşa Amerîkaya ragihand ku hêzên wan di gereke nû ya êrişan de nêzîkî nod armancên eskerî yên li peravên Îranê bombebaran kirine di Bersivê de supay pastaran ya İranê eşkere kir ku wan jî bi mûşek û dronan êrişên tund birine ser hedefên Amerîkayê yên li Kuveyt û Bahreyinê jî. Ne tenê Ürdün, birine gelek deverên cuda jî. Niha tengava Hurmuzê ku dibe sedemê krîzên aborî li temamê kendavê û her wiha cîhanê, tengava Hurmuzê aniha dîsa ji ber vî şerî dîsa biha bû. Halbuki buhayê petrolê êpê da ketibû. Hêza deryayî ya supayê pasaran ya Îranê li ser rewşa tengava Hurmuzê daxuyaniyek belav kir, beyan kir ku di 2 hefteyên borî de wan kontrola temam ya tengavê kiriye. Beriya vekirinê gav bi gav çûna hatina keştîvaniyê aniha gihandine ji sedî pêncî ya qonaxa beriya destpêkirina şer. Herkes ji xwe re pesnê xwe dide. Evandan. We ji civîna NATOya doh pêr we çi fehm kir ya li Tirkiye? Ez bi xwe dibêjim Tirkiye ketiye kontrola Amerîkayê. NATO bihêz dibe weke blokek. Ji xwe 800 milyar dolar bütçe veqetandine ji bo heta sala 2030. Êdî kîjan rol dane Sûriye, kîjan rol dane Tirkiye, ew di demên pêşmê de baştir xuya dike. Lê tirsa me Kurdan ew e hevano. Ne ku tirsa me, yani rastiyekê jî wê derkeve jî dewleta Tirkiye ku êdî pişta xwe daye NATOyê, êdî bawerî bi hevalbendên xwe yên wekî Amerîkayê tîne, êdî bi Ewropaya re jî hêdî germ dibe. Çima em çawa zanin vê yekê? Dewleta Tirkiye ku pişta xwe dide dostên xwe yên Ewropa û Amerîkayê, êdî Kurdan nabîne. Derdê dewleta Tirkiye ku bi Kurdan re li hev bike, aştî pêk bîne, aramiyê pêk bîne nema. Çünkü devleta Tirk êdî xwe bihêz hîs dike, tavîza nade Kurda, ew ê qanûnekî derbixe. Hûn hatin teslim bûn, hûn nehatin em ê êrişên xwe bidomînin. Hatta hebûna we ya li ew dibêjin Bakurê Iraqê ji bo me firsendekî ye, ji bo me hincetekî ye, ji bo em wê herêmê bixin bin kontrola xwe. Ev yek. Ana armancekî din yê dewleta Tirkiye ew e, ez bawer dikim NATOyê jî lambeya kesk vê xistiye. Niyeta dewleta Tirkiye ew e di demekî nêz de yenekî û pedekî li hember hev û du bide şerkirin. Êdî van kabreyêkanê me tên lîstika dewleta Tirkiye dikevin nava xetayekî wisa ya nizanim. Beriya niha ketin nava xetayê. Gelek ji hev însan kuştin, pêşmerge ji hev kuştin, mala hev xirab kirin. û sê partî li hemberî hevû dişer kirin. Partiya Karkerên Kurdistanê, PDK, yenekî, kilkît xist ne diyar bû. Li hemberî hev. Aniha dibe ku di demên pêşmede dewleta Tirkiye bixwaze atmosferekî şer di nava Kurdan de bide peyda kirin. Niha piştî civîna NATOyê ev diyar bû. Em pê dihesin ku Partî Demokratîk Kurdistan PDK li gorî siyaseta Tirkiye nemeşiya. Divan demên daviyê de. Dewleta Tirkiye çi kir? Berê xwe da yenekê İbrahim Kalınşan Süleymaniyê mesela Kerkûkê de ji yenekê gelek tavîz girt û yenekê niha dikişîne kileka xwe. Belkî jî bi zextî û bi tehdîtê. Belkî jî dixwaze destayne ser perê yenekî li dervey Kurdistanê. Belkî jî di mesela aboriyê de yenekê tehdît kiriye. Gef lê dixwe. Belkî jî di mesela suîqastê de gef li rêveberên yenekê dixwe. Dewleta Tirkiye dibêjim. Rehet nasekine. Yani tişta ku ji pedekî bi dest nexist aniha dibe ku hewl bide ji yenekî bi dest bixe. Hevalên me, însanên me yê yeketî Niştimanê Kurdistanê dikevin xefika dewleta Tirkiye û meseleyekî din e. Lê niyeta dewleta Tirkiye ev e. Çünkü
hebûna Başûrê Kurdistanê weke xeta dibînin, weke kêmasiyekê dibînin, dixwazin vê kêmasiyê telafî bikin. Ji ber vê yekê civîna NATOyê bi kêrî Kurdan nehate vanno. Em rastiya xwe divê zanibin. Asteya me ya ku pêvajo gihîştiye anha û li gorî beriya civîna NATOyê ji hev cuda ye. Beyanatên dewleta Tirkiye hûn ê bibînin. Dewlet Bahçeli jî yê din jî êdî hûn ê ew nermbûna wan ya beriya civîna NATOyê êdî hûn nebihîsin. Ew ê hişk biaxivin. Tamam. Yani vana ev eşkere ne. İran jî li hember İranê dewleta Tirkiye bikevena ve hareketê jî bi şertekî dikevena ve hareketê. Ew misyon û wezîfeya ku NATO daye dewleta Tirk û Sûriye me bas kir. Eger di nava van wezîfe û misyonan de êrişa li ser İranê hebe bi şiklên cuda, mesela ne tene askeriye, mesela darayî ekonomîk heye, mesela çete heye, gelek meselê din hene. Dewleta Tirk çeteyê xwe dikare bixe nava fealiyetê bibêje vana ne ji min in, eleqa min pê tune ye. Lê şertê dewleta Tirkiye ew e sibê du sibe rejîma li İranê ruxiya, hilweşiya tu tiştekî dibe ji Kurdan heye. Tu tiştekî para Kurdan nekeve. Şertê dewleta Tirkiye ew e. Wekî din li İranê tiştekî naxwaze. İsrail nizanim bi Kurdan re çiqas vekiriye di demên pêşme de wê derkeve holê. Yani bendewariya Kurdan heye. Anha hêzahêrî mezena Rojhilata Navîn ji ber ku İsrail e Kurd dibêjin eger me bi İsrailê re tekiliyekê çêbikira qedera İsrailê ji xwe kevşiye hevano. Yani İsrail piştî vê saetê xwe hil naweşîne, xwe fesih nake. İsrail piştî vê saetê piçûk jî namîne. Ew ê herema xwe berfireh jî bike. Heqê wî ye di vê dunyayê de qanûn wisa ye. Her kes wî heqê xwe de dibîne, İsrail ji wî heqê xwe de dibîne. Êdî destê min û te de nine, yani em heq bidin İsrailê yan nedine. Em nikarin adaleta yani dîzaynkirina adaleta Rojhilata Navîn li ser min û te nemaye. Her kes adaleta xwe bi xwe dîzayn dike. Êdî tu nikarî bêjî ev li gorî mafê mirovan e, ev ne li gorî mafê mirovan e. Rewşa ku em tê dane li gorî kîjan mafê mirovan e. Li gorî kîjan adaletî ku em radibin İsrailê rexne dikin û em bêjin heqê wî heta vê dirê. Heqê dewleta Tirkiye heta ku derê temamê Kurdistanê dagir kiriye. Beriya ku em İsrailê rexne bikin, tonkî dewlet hene divê em rexne bikin. Dewleta çete ya Sûriye, dewleta çete ya İranê û dewleta çete ya Tirkiye. Hemî dewletên çete ne. Qanûn, manûn, felsefî sone. Dewletên ku anha Kurdistanê girtine dixeniqîne. Dewletê ku anha dixwazin Kurdan tune bikin, qir bikin. Her sî dewlet basa Iraqê nekim, îşê me bi Iraqê neketiye ana. Yani eger fesadî çênebe Iraq nexirabe ana. Basa çi dikim? Hedefa ku divê em berê xwe bidinê ku derê be? Em çima berê xwe didin İsrailê? Yani em çima İsrailê ji xwe re dikin hedef? Kurmancî de em berê xwe bidinê tiştekî ye, em dikin hedef tiştekî ye. Carna em berê xwe didin derekî bawekî pozîtîf jî dikare were femkirin. Yani teveccüh dibêjin. Mesela hûn teveccüh dikin. Yani hûn berê xwe didin min di mana negatif te ne, di mana pozîtîf te. Yani hûn li min temaşe dikin. Kurmancî wisa ye. Tirkî de tam berovajî ye. Anha hevan welhasıl hedefa ku divê Kurd berê xwe bidin rexne bikin, her sî dewletên dagirker ên Rojhilata Navîn e. Destê wan de em mahv bûne. Kêra ku di destê her sî welatan de ye li ser qirika me ye. Roj bi roj em bîntengê dibin. Roj bi roj em xwîn wan de dikin. Em însanê xwe wan de dikin. Asîmîlasyon didome. Erebîkirin didome.
و ایران جیش خو قط نای سرخته ایران اگر باتا سرخته ایران اگر کرد ناس کرده بنا آنها درد ایرانی که اوقاسا اتوریتر به و اوقاسا دسپوت به اوقاس به هدف امریکایی جی چه نده بو سر ایرانی نت کد بلای اگر پیش نیاز کردا قبول بکره اسد رژیم باس یا سوریه پیش نیاز کردان به سالان رد کرد جهاد ملاوا کرد و گفت نکه بنر لقامیش لی مجیهش دوان یا نکه ورن زمان بوری رخنه بکن خوانو بکن خوانوجم بکن هندک دموکراتیک ببین نزیده هندک yani maksat menasip بکن لو نه اینا دبیجه از sürgün bibim jiten asnak az bimrim jiten asnak az bibahajim jiten asnak tenasnak و اسات وسكر كرد ناس نكرن واللي خز جهنمي شو حتى روسيا ناس ناكي دولتها تركي جيت ناس ناكي انها از garanti dedim ve tu برين çekdari ليخي نيفي Türkiye tamamen de komkujira derbas bir kişi tenas naki jete natırsa ji tenas jinaki tam berovaji her eri şekilde ve ki mağduriyet nişandı da xan maftar nişandı da tu içi ki reyn askeri bidavi bu cem kurda şerri askeri bidavi bu çima çünkü xade jwan razı be ye kuçeki şerri çekdari dan dest bekirin em şiar bu milleti Kürt politize bu hezeke pır ciddi ya lokomotif derket nava Kurdan da ana ev hezek şoraşker dikare peşengi bikeş Kurdan re dikare tamamı ma fi Kurdan bedest bike a hatta z çava yek reyeki maya yek reyeki maya dur retunene reya askeri nema reya diplomasi jinema çünkü anha tu diplomateki Kürt nikare biçe cem halki li deriye halki xebe beje az hakikat xwazım halki iştara beje arkadaş tu dibêjî pirsgirêka Kürt pirsgirêka navxweya Türkiye em weke dewlet daxilê nava meselê navxweyê xelkê nabin heqê metune ye Almanya nikare tevlî meseleyê navxweyê Türkiye bibe wextê tu bibêjî dewa min dewekî navxweyê Türkiye de diplomasî kuşt çû tu nikarî biçî netewek bî meseleyê navxweyê Türkiye nikare biçe derva nikarî tu hevalekî me dem partiyê nikare diplomasiyê bike na hevalên me ê Partiya Karkerê Kurdistanê jî nikarin diplomasiyê bikin çünkü di çarçova sînorên Türkiye'de demokrasiyê dixwazin komerekê demokratîk dixwazin welatên Avrupayê wêştera bibêjin heval yoldaş tişta ku anha tu nav dayê ew demokrasiya ku tu dixwazî ji bo Türkiye ez 5 sal dixwazim min emmana Türkiye birî ez dixwazim Türkiye bikeve nava yeketî Avrupayê hatta me kir namzet jî ji bo bikeve nava yeketî Avrupayê weke Konseyê Avrupayê me pir zor li dewleta Tirkiye kir me pir caran got nizanim van insana serbest berde dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê kerd yani bi hemî saziyê xwe ve em zorê li Tirkiye dikin ji bo demokratîze bibe ama nabe îja tu tî ji min re dibêjî ka em car dibikin tiştek ku tu ana ji min dixwazî 5 sal ji xwe min kiriye ji ber vê yekê diplomasiya me ya li ser vê xetê bikêrnaye yek rêyekê heye xeta netewî esas tê girtin kilîta serkeftina Kurdan jî serhildana millet e binêrin hûn ji xwe dizanin ez ji xwe dizanim ji cîranê xwe ji dostê xwe bipirsin eger xeta netewî esas were girtin hemî mafê netewîyê Kurdan ziman çand kültür nabêjim Kürt ji a heta z temamî xwe bi xwe birêve bibin qedera xwe bi xwe tayîn bikin weke şiyarekî weke sloganekî weke daxwaza sereket û derdixî pêş
ناوی دبه خطا نتوی و به وی آرمانجی تو بانک لحمی انسانان دکی جه هفت حتی هفته سالی کی جان جوه در ناکه به دروا کی جان جوه ایسیان ناکه از دکم به خطا نتوی به خطا نتوی سون دخوم که اگر خطا نتوی درکه به پیش و بانگek وره کرن او هزا لوکوموتیف یا سیاسی که دبیجم لباکور کردستان مزم بیه پیشنگی بکه هزا لوکوموتیف دبیجم بنیرن لوکوموتیفه کی دکاره بسدان واگونان لپی خواه بکشیدن نه؟ یا او هزا لوکوموتیف هیه لجمه ام پولیتیزه بونه به هزاران گنجین ما ین فدایی هنه حاضرن تو هزا وان انسان ما ای فدایی قانالیزی کدرید کی اگر تو قانالیزی خطا نتویب کی تمامه اگر تو نکاری بی قدر خواه بخواد تایم بکی هزین خیر نخواست اگر دستور ندن تو سرخوابون خود کاری اعلام بکی چونکه ملتی که سرخوابون خواه اعلام بکی دستور جد تو انسانه که نخوازه تو هزاران سالان بسکنی تو دستور دولت ترکی بخوازی دستور ناده تجبو سرخوابونته سرخوابون خوازی ancak تو بخوازی نه توش کسی که دستور نخوازی تو پک دینید حیاتی ده امری واکید کی دفاکتود کی و تلسر رودنه وکی روژاوی کردستانه وکی الباشور یعنی برای دانستاندن نابه مافی کردان به ترکان را برای دانستاندن نه ممکنه کرد دوی که فهم بکن yani من فهم کریه خطا نتیوی اساس کلیتا به تنه ده دسته کردان ده جبو آزادی خطا نتیویه و سرهلدانه گله yani esas سرهلدانه گله ama ideoloji خطا نتیویه وکی دن تو ایدئولوژیه که لوی دنیا لسر روی عرده yani pergala şeriatı ümmetçitici denavda bekiri kurdana nay. Çünkü ev ümmeta İslam'ı tücar kurtnas nekirin. Bedehan devletin Araban hene bistudu devlet bejin. Roje ki ya Arabeki dernek etene got ya bistudu devlet eme hene. Em hami Arabın em hami aşiretin cudane elu aşiretin cudane me her yeki şu kadar devleteki çekiliye Bahreyn, Umman, Ürdün, nizanım çiğ. Hami Arabın, Bakuri Afrika'ya hami Arabın. Yahu milleteki heyel, rojata navin, Kurd, Türk devleteki vantune, hatta mafya vanştune. Vaya şerma murvaye. Yahu Türk. Mesela yahu Türk'in derevin, kudubejin Türklük, nave hemolatibuna Türkiye'ye ne? Her Türkiye Cumhuriyeti van hene. Ya madem ki ya hakikaten ya jbo 5 dakika kenama khara bibin Türkiye. Ya bibin Türk jbo 5 dakika. Jbo ku Kürdistan'a ve çi be 5 dakika bibin Türk mesela. Türk de bejim Türkiye Cumhuriyetler. Ya emjiş Türk Arabeci arkadaş madem ki huna qasa hayran çekirna devletin Türkiye'ne ka emji Türk'ün Kajmerajı Kürdistan'ı çekin aha navi bikin Türkistan nizamçı. Vici için hake. Çünkü genete Kürde. Vana nijat perestim. Genete Türk Kürde. Dünükari. Düşuna mede la Rojavay Kürdistan'ı la Başuri Kürdistan'ı eğer Türkmen bana naha çar devletin Türkmen hebunla Rojata navi. Kıbrıs ya. Ya قاسی عفرین تنه یا قبلیس یا قاسی عفرین تنه یا 200-300 نفوس قبلیس یا او باشا ترکی دولت چید کن بنا یا وان او قاسا انسان عادی نه یا انسان حقیقتا empati nakin ya hevanno klita bitene de deste kurdande çek u silah nene diplomasi nene tamamen vedgeri kha cevheri kha Serheldan ama çeva serheldan milyon eki 2 milyonla 5 milyon 6 milyon insan hezame heye heye xeta netevi ve ideoloji
heye. Garanti dedim heye. Yek juve nikare beje nayem. Herkesti. Zanım. Jixwat zanım. Herkesti. Kurucu jite. Herkesi ev jide aciz bune. Ev jide nefret dikin ji vê mentalîta Tirkiye. Ji bo menfaetên aborî an habûne kurucî ne mesele. Ama di binî de herkesti. İja ew qas klîtekî vekirî di destê te de ye ama venakî çi bikim yani venakî yani hakikaten carna ji mirov dibêje ya milletekî wisa ye xwezayê eger dewlet nedabe vî milletê xweza tiştekî zane. Carna mirov ji xwezayê re deyêle. Ne em dibin yek, ne em xeta netewî esas digirin. Em tim bûne parsekê daxwazan. Em parsekin ya. Li ber derê Tirkan û Ereb û Farisan ya. Parsekin em ya. Çima ez dibim parsekê heqê xwe li ber derê Tirkan ya? Kî nevana ya? Hakikaten ya. Ew ana fotoğrafê Seyid Rıza ji derketiyê darvekirinê mirov şok dibe ya. Pir tişî derew derket. Mesela wextê gotin Seyid Rıza û hevalê xwe dema hatine darvekirin tevêkurê xwe kes tune biye, nîvê şevî biye filan. Ew axaftina wî ya meşhûr heye. Evladê Kerbelayê filan. Ama em aniha dibînin insanên sivîl hene, zarok hene li derdora Seyid Rıza. Ne şeve jî. Darvekirine. Wî rojiyê rastê yani ez ê ji we re bêjim. Dibe ji bo mana me ya li Lübnanê wekî İsraîl em destûrê dî ji Trump naxwazan. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê İsraîl Katz bersiv da daxuyaniya Serokê Amerîkayê Donald Trump ku gotibû ew bawer dike ku İsraîl wê ji başûrê Lübnanê derkeve. Katz got ji bo ku em bikevin Lübnanê me destûr ji kesekî nexwestiye. Ji bo ku em li wê derê bimînin jî hewcedariya me bi destûrekî tune ye. Li gorî daxuyaniya Wezîreta Parastinê ya İsraîlê Katz barêya daxuyaniyekê nivîskî bersiv daye nirxandinên Donald Trump yên ku di çarçoveya civîna bilind ya NATOyê de li Enqerê kiribû. Katz eşkere kir ku wê artêşa İsraîlê hebûna xwe ya li başûrê Lübnanê biparêze. Heta ku Hizbullah li seranserê Lübnanê bê çek bibe, gefa li ser welatiyên me yên li Bakur bi temamî ji holê rabe, em ê li herêmê ewlehiya xwe biparêzin û em ê li herêmê bimînin. Dibe heta ku hewce bike. Operasyonên me yên li wê derê jî bidomînin. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê diyar kir ku hebûna wana eskerî ya li başûrê Lübnanê ji bo dabînkirina ewlehiya welatiyên İsraîlê ye. Welatiyên İsraîlê difikire. Wisa ye. Herkes xwe difikire. Ya ne kadar heye tu dikarî cîranê xwe jî biparêzî ama di daxwaza cîranê te de problem tune ye. Ya problem tune ya. Problem tenê ême heye. Hevanno di navbera İsraîl û Lübnanê de her wiha li herêmê bi navbenkariya Amerîkayê hevdîtin hene. Ew jî didomin. Bila bidomin lê gotina İsraîlê gotine yani. Ez venakşim. Em ê behsa Seyid Rıza bikin li bendê bin hevanno. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî eşkere kir ku wan li herêmên cuda yên Rûsya êrişê çend tesîsên petrolê kiriye. Zelenskî li ser hesabê xwe medya civakî parvekirinekî kir. Eşkere kir ku êrişê wan ê li ser armancê li nava axa Rûsyayê didomin. Zelenskî da zanîn ku wan doh li herêmên Stavropol û Tsiverê ên Rûsyayê du depoyên petrolê kirine hedef. Her du depo jî nêzîkî 500 kilometreyan dûrê xetayên ye. Serokê Ukrayna diyar kir ku wan li Ufa ya paytexta Komara Baş Kurdistanê ya bi ser Federasyona Rûsyayê ve jî êrişên stasyonekê pompekirina petrolê kiriye. Nêzîkî 1500 kilometreyan dûrê Ukraynayê ye. Ew jî şerê wan ji li wê derê didome.
Em şerê wan jî bidin aliyekî hevan û em warin ser meselê xwe. Tamam şerê wan jî didome. Herkes li gorî xwe nava dawên xwe de ye. Şeva borî li Batmanê Bakurê Kurdistanê çima navê Batmanê hez dikim ya? El dibêjin ama ez ji Batmanê pir hez dikim. Çima nizanim. Navê Diyarbekirî jî heqeten hez dikim. Tamam Amed jî xweş e ama nizam çima wisa kêfa min ji Diyarbekirê re tê, Batmanê re tê. Gotina mesela gimgim dibêjin ji bo Vartûyê ez gotina Vartûyê pir hez dikim. Êm jî xuyekî min wisa ye. Min ji gotinekî hez kirîbe hez kiriye. Tim dibêjim. Şeva derbasbûyî li Batmanê Bakurê Kurdistanê li navendeke lojîstîk agir bi depoyekî ket di encama wê şewatê de tam 25 depo şewitîn. Karsazên xwediyê van depoyan hemû hebûn û nebûna xwe ya di vî agirê de ji destan. Karsazekî beyan kir ku wê tenê di vê şewatê de 3 milyon dolar zerar kiriye. Zerara her 25 depoyan eger merû bide ser hev her yek ji wan 2-3 milyon be rejiya zerarê qat bi qat zêdetir dibe keda 40 salî di saetekî de bixwelî. Çima tedbîr tune ya? Sigorta jî tune ye. Di vê navendê de 25 depoyên zexîrê hene cilûber, kelûpelên xwarin, vexwarin, mesele paket hene ji dûr tên depokirin. Tu tiştekî sax nefilitî ji vî şewatê. Acêb. Tedbîr tune ye. Ceyran e, sistem e, çi ye nizanim. Yani velhasıl hevan û ez hema bahsa germayiyê bikim paşê ez têm ser mesela me çend şîrovê me hene ser Seyid Rıza. Li Almanyayê îsal ji ber germahiya zêde 5320 kes mirine ku piraniya wan pîr û kalin Enstitûya Robert Kochê li ser mijarê raporekî belav kir, destnîşan kir ku hewaya germ ya li Almanyayê bûye sedema zêdebûna hejmara miriyan. Raporê beyan kir ku pêla germahiyê ya dawiya meya Hezîranê gihîştiye asteyên rekor ji hefteya 15 heta hefteya 26 ya sala 2026 li Almanyayê ji ber germahiya zêde nêzîkî 5320 kes mirine. Piranî jî kar û pîr in. Niha ji doh pêr ji dewletê ji min re mesajekî hatiye germahî li Swîsrê jî heta 2 hefteyan wê bidome. Li cem însanên navbera heftê û pênc heştê û çaran de 1220 kes mirine. Koma 65 heftê û çaran de 505 kes mirine. Kesên dibin 65 salî re jî nêzîkî 300 kes mirine. Hevan û li Amedê jî kesekî miriye ew jî suîqastekî ye li navçeya Sûriyê Amedê şofêrekî di otomobîla xwe de rastî êrişekî çekdarî hat li ser rêya kevin ya Mêrdînê li ber kafeteryekî li ber otomobîla me hat rê li ber otomobîlê hate girtin navê kesî ku jiyana xwe ji dest daye me ye kesekî nenas gule berdaye ser wî li singî wî ketiye pêşî giranî birîndar bûye heyf rakirin nexweşxanê lê paşê jî jiyana xwe ji dest da anha lêkolîn didome. Hevan ez dîmenê Seyid Rıza bînim ser ekranê binêrin. Em bi hewra lê binêrin, em bi hewra şîrovê bikin. Tiştek ku min dixwast ez bibêjim ev e. Ev dîmen Sedat û Lûgana derxistiye holê çi wa derxistiyan holê nizanim. Mesela vê dîmenê binêrin. Vê derê sivîl hene. Vê derê zarokek heye, keçikek heye. Ya vana însanên me ê Dêrsimînê hatine Seyid Rıza temaşe dikin. Hûn dibînin?
Ev jî kesê din rêhevalê wî ne pêra hatine darvekirin. Ev insanê sivîlin, ev jî eskerên dewleta Tirkiye ne. Niha meselekî heye ji were dibêjim dawa Atatürk da. Atatürk ji were çi dibêjim binêrim. Du ez tiştek pê hesiyam aciz bûm. Yani qaşo Atatürk insanê ku Seyid Rıza darvekirine fotoğraf kişandine başê birine nîşanê Atatürk dane Atatürk jî qaşo gotiye ya hûn zanin wekî darvekiriye veya Seyid Seyid xelkê pê bihese serî hilde xelkê aciz bibe tamamen derev tiştek fırsatine. Yê ku biryara operasyona terteleya Dêrsimê daye komkujî pêkaniye biryar daye tenê Atatürk'e. Di ser Atatürk re kesekî tune li kêleka Atatürk tu kesekî tune ye. Atatürk bi xwe proje çêkiriye. Operasyona Dêrsimê daye dest pê kirin. Tu serhildanekî li Dêrsimê tune ye vanna. Serhildana Dêrsimê tune derew. İsyana Dêrsimê jî tune ye. Dêrsim acayip mağdur e. Wê demê insanê çekdar tenê ji bo parastina xwe şexsî wê demê adet e. Yani ew jî çek û silahê wê demê çi ye? Nateqe jî çi ye? Mesele ne ye? Mesele insanên me Dêrsimê xwedî taybetmendiyên pir cuda ne. Elewî ne. Çand û kültûra wana heremî heye. Dixwazin hinekî xweseriya xwe biparêzin. Dixwazin xwe bi xwe rêve bibin. Wekî îdareyekî nîv ser bi xwe. Fêr bûne. Ji dema Osmaniyan vir ve fêr bûne. Wekî mîrektiyekî yani. Dawekî wanê wisa heye. Çünkü dixwazin mala wana cem hebe, îbadetxaneyê wan ê taybet hebin. Ew jî li gorî xwe medresê wanê navxweyî hene. Kültûr e, urf û adet e, exlaq e. Li gorî xwe metodekî wanê jiyanê heye li Dêrsimê. Ne wekî Dêrsim jî ne tenê ew Dêrsima îro ye. Dêrsim heremekî berfireh e. Yani heta Elazîzê diçe. Heta Sivasê diçe. Heta Kîriyê diçe. Dêrsim berfireh e yani. Atatürk wextê ku biryara operasyonê daye, operasyona Dêrsimê û keça xwe Sabiha Gökçen wezîfedar dike ji bo bombebaranê. Hemî yani eskerê xwe dixwe dewrê filan. İsmet İnönü mesela aciz e ji vê operasyonê. İsmet İnönü diçe. Lavê Atatürk dike. Dibe neke. Serê me jî dikeve belayê û ev însan jî guneh ne. Yani sırf tuvan insana ji bo daxilê nava Cumhuriyetê bikî binêrin. Ji bo tuvan insana daxilê nava Cumhuriyetê bikî çi mezviyê dibêjim? Çünkü îro em bi riza dilê xwe dixwazin bibin perçeyekê Cumhuriyetê. Cumhuriyeta ku li ser xwîna Kurdan ava biye. Ji bo însanên me werin bibin perçeyekê Cumhuriyetê Atatürk ev proje daye dest pê kirin İsmet İnönü dibe ya îcab nake yani. Binêre şerê duyemê dünya heye away bi dawî biye şerê duyemê cihanê wê demê dest pê dike. Dest pê dike. Yani em jî dibin komkuş. Em ê jî rezîl bin. Tamam. Şerê dünyayê 38 dest pê dike heta 44 didome şerê duyemê cihanê. Tam wê demê jî salekî beriya şerê cihanê dest pê bike dewleta Tirkiye daye dest pê kirin li Dêrsimê. Cem gol girê didin. İsmet İnönü dibêje tu ji min re bihêlî ez êdî şark îslahat planî dibe ez ê wana bi şeklekî daxilê Cumhuriyetê bikim ya. Seyid Rıza bi xwe dibêje ya min sürgün bikin arkadaş ya.
من sürgün bıkın yani. İcabına ki hun karşı milletimin bin. Milletimin ne kujin. Komkuji pek neymin. Ama hun çıttığının serimin binin serimin. Hun bu khazın min sürgün bıkın. Hun bu khazın bu kujin. Ama milletimin suçdarını ne? Tişteki ne kiriye? Mecid tişteki ne kiriye? Yani em hazırın diyalogi bıkın. Ama Atatürk çıma bir yereki usada u hafti hazar insan kuşt. U ser da mina ku marifeteki be دبی ما اوقاس انسان کشت ما حیوان جی کشت چما جبو درسمی کو ساغمانه جوان حیوان ساغ زندی فایده نبینه وانا نخون پل جیان نمینه yani اوقاس هو جانین دار بکرم پشتی حیشتی و چند سالا yani لکولینر دیروگناس هوالی مسیدات اولوگانا اشکره کر که وینه دار بکرنا سیدرزا او کوریوی پنج رهوالیوی پشتی حیشتی و نه سالان هاتن دیتن اف پیشنگین درسمی سال 1937 هات بون دار بکرن تول هلدانا انفاز کی نهقیه نه حقوقیه جی سادات اولوگانا لسر حسابه خواه ایکسی پار بکر اف فوتراف yani fotoğrafı min şanê vedan evin heval bu xwazin dikarin hinek vîdeo şûn ve bigrin wan fotoğrafan dîsa temaşe bikin li divê derê de dîroka bixwîn ya ku li Dêrsimê çêbiye ji nû ve hat berçavê me lê ew tişta ku me bihîst İsmet Ünlü'nü diçe Cem Atatürk dibêje neke heta lavê wî dike ez wisa pê hesiyam yani min ji dîroknasekî godar kir û heta ku Atatürk dimre jî Atatürk salekî pîş re dimre İsmet Ünlü'nü neçûye ser cenazê Atatürk jî navbera wî Atatürk xirab bû heta mirina Atatürk ez bar dikim ji ber vê meselê bû çünkü komkujiyekî pir mezine normal dewleta Tirkiye rêveberên dewleta Tirkiye ji binî nikarin rabin ji mîna marîfetek be anî navê Dêrsimê guherandin navê operasyonê li Dêrsimê kirin ew operasyona çekdarî abi balafiran kuştina heftê hezar însanî navê wê operasyonê Tunç Elî bû ya mîna ew operasyonên li başûr çê dikin ya navê kilît kepçe nizanim kilît çi ye serê wan bixwe tevê kilîtê wan û nizanim çikê wan welê hasil hevano ez dibêjim ser van meseleyan ya min ya dilê xwe ji were got ne ku acizim ez tenê zanim rêyekî tenê maye li pêşiya Kurdan xeta netewî ser hildana gele rêyekî din ez nabînim eger we dît ji kerema xwe re binivîsîne ez wê az ew wê dixwînim ez wê peyamê wê dixwînim ji bilî xeta netewî yani dibe ku gotek got be dîroknasekî Ermenî got İsmet Ünlü'nü nexwest yani ji ber vê yekî navbera wan xirab bîye heta mirina Atatürk yani min wisa bihîst êdiye nizanim ama İsmet Ünlü mimarê Şark İslahat planî Şark İslahat çi ye tu komên insana islah dikî tevlî cumhuriyetê dikî tamam mı yani entegrasyon û islahat aynı ye fark nake yani entegrasyon navê Awropiye integre yani tu daxilê nava tiştekî dikî û islahat tu insanên hov islah dikî yani eleqa wî bi jiyana medenî tune ye tu tînî wana medenî dikî sivîl dikî eywe ji ew plan bi qismekî çû serî bi qismekî neçû însanên me ketin ser rêya dewleta Tirkiye ji xwe re gotin em îslah bûne êdî çi qasî îslah bûne nizanim îslahat planî
mimarevi İsmet İnönü'yle. Eğer ıslah buna İro pedivi bir entegrasyon içine bu. Emin fıkramın je despeki ve kıvşiye. Yani entegrasyon mümkün içi ama em entegre Türkan kumarı ne yapın? Debe meydaneki medeniyeti hebe hın pivan prensibin mruvahi hebin. Mruvan prensiba kıvş bike. Em entegre wan prensiban bibin. Bila Türk jî entegre wan prensiban bibin. Ve deme entegrasyona duali cerat bejin. Ne entegrasyona demokratik, le entegrasyona duali. Yani jî siyali. Bila ew çeteyn Şamî jî entegre bibin. Prensibên entegrasyonê dibe hemî li her derê aynî bin. Em hemî entegre meydanekî medeniyetê dibin. Veya ji destpêka pêvajiyê de ez wisa dibêjim. Ev teoriya min e yani. Ez xatir ji we dixwazim. Rast e. Merû gêj dibe ya. Heqeten. Merû gêj dibe. Li ser Twitterê bişînim me baştir e ya. Hotmail nizanim canan Hotmail nayê dikeve ew ê. Ji ber ku ji me re pir peyam tên dikeve nava beşê ku çi ye? Beşê ku endezîrable dibêjin. Beşê ku nayê xwestin. Ez xatir ji we bixwazim mala we ava silav rêz ji we re van rojan hejmara abonê me zêde nabin. Sebep çi ye nizanim. Astengên dewleta Tirkiye hene. Nîgê me jî li kevirî kevem bibin dewleta Tirkiye. Ew jî rastiyekî me ye. Di bi xatirê we bibin abone, bibin endam vê kanalê bi pêş bixin. Heqeten sibê du sibê hewcedariya me pê heye bila çavê we li ser me be. Tu tiştekî, çi tiştekî li Kurdistanê biqewime soz ez ê rastiyê ji we re bêjim. Soz. Qirşekî bilive jî rastî ji we re dibêjim. Tiştekî ve naşêrim. Tiştê ku zirar bide netêwa Kurd ez ê eşkere nekim ji ber ku dost heye dijmin heye dibîsim ji bo wî eşkere nakim. Lê tiştê ku zirar tê ser milletê Kurd ez pêş de ji we re dibêjim eger hîs bikim. Eger bibînim. Ama ez bizanibim tiştekî eşkere dikim zirar dide milletê Kurd netêwa Kurd şahsiyetên Kurd tabii ki merûv ji bo dijmin nebîse merûv eşkere nake. Dem baş silav rêz.